kırım espir kırım ezeliye Haşimindi bir gava ve beriye Birindar kırım espir kırım ezeliye Haşimdi bir gava evçuye beriye Çi dünya hep uçuana Ah emman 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 Ah emman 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 Ah emman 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 Çi dünya hep uçuana Ah emman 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 Ah emman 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 Ah emman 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 Rojbaş, Sbavke, Slavurez, Bineren Aziz, em ji stüdyoyên TRT Kurdiye peşberîwene daviya hefte îrojî bi dengeke xweş bi dengê Gülay İncaz me dest pê kir. Belê Bineren Aziz em her hefte ji we re mijarên cûr bi cûr amade dikin. Îrojî em ê behsa gastronomiyê bikin. Gelo gastronomî çi ye? Di welatê me de kîjan astêde ye? Gastronomi tesireki çawa li turizmê dike. Her wekî din dema ku berhemek tê tescîl kirin qaydeyên ve çine, xwarin ve xwarinên ên herême ên navdar kîjanın em ê yek bi yek behsa wan bikin. Em ê sohbetekê xweş bikin. Hûn jî dikarin pirsên xwe ji ser WhatsApp me re bişênin. Telefona me 0506 657 533 632 kerem ki hûn jî silavên xwe pirsên xwe ji me re bişênin. Em ê jî bibersivênin. Gelek mêvanê min hêja îro li virane kerem ki mêvanê xwe jî nas bikin. Xêratinê bidin mêvanên xwe. Akademisyen Doktor Umut Güleryüz. Mamasa tib xêratî. Xêrê dabin. Sera serçava rahatî tu baş inşallah. Başım, spas û selametin. Em jî gelek başî malata ve mamoste. Akademisyen Osman Keskin. Hûn bi xêr hatin. Xêrê dabin. Tu çawayê baş inşallah mamoste. Canım. Ez jî başım spas dikim. Seraşpeş Şef Mehmet Sinan Yılmaz. Hûn bi xêr hatin. Xêrê dabin. Hûn çawana başım. Peygamber ve razıyın çavan hala. Ez jî başım gelek spas dikim malava. Stranbeş Gülay İncaz destxweş. Müzikşen Ali Ekber Ergün, Alican Koçer, Saim Ertem malava. Bineren Aziz em ê dest bi programa xwe bikin. Lê kerem bikin ewilî em vetiraya xwe temaşe bikin. Gastronomi, ango zanista xwarinê û çanda xwarin ve xwarinê û hunera xwarin ve xwarinê. Gastronomi, bandorê li gelek aliyên jiyana me dike. Ji tenduristiyê heya çandê, ji nasnameyê heya derdorê tesîlê li me dike. Bi karanîna amûr û berhemên herêmî ji bo zindîkirina mîratê û têkariya aboriyê hin taybetiyên gastronomiyê ne. Îja dîroka gastronomiyê çi ye û dike jî heya kengê. Li welatê me rewşa gastronomiyê çi ye? Li bajar an jî welatekî hebûna gastronomiyê gêrî çi tê? Di sektora turizmê de giringiya gastronomiyê çi ye? Di zanîngehan de duwarê gastronomiyê de kîjan beş hene? Di beşên gastronomiyê de kîjan derstên dayê? Berhemên çawa nîşaneya tescîlî distîne. Ji bo berhembê tescîlkirin divê kîjan şert û mercan bîne cî. Li kîjan bajaran kîjan berhem hatine tescîlkirin. Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya hefteyê bên ser ekrana we. Belê me dest pê kir hûn dîsa ser çavara hatin. Di vê tirê de jî hat gotin em ê bi her awayî îro behsa mijara xwe bikin. Em ê li ser gastronomiyê baxivin. Heqeten jî beşeka mijareka xweş û giring e. Lewra welatê me çandeka xwarinê heye. Yani li her herêmê xwarinên cûr bi cûr hene, xwarinên bi tam hene. Îca me îro behsa wê bikin mamoste ji we bipirsim yani em ji we dest pê bikin. Dema ku em dibêjin gastronomî bila çuwara bîrame yani gastronomî çi ye? Di welatê me de kîjan astêde yani kengî dest pê kiriye ez wisa bêjim. Bi nasaya gastronomî a zimanê Yunana gastromîde ye zik e. Nomî jî em dibin hukuk e.
yani gastronomi hukuka midiye li azmanê binasaya azmanê Fransayê gastronomi nizama xariniye. Ha dîrok em çiqas bêjin gastronomi beşeke navbera geştiyariye bere binasaya gastronomi zav zêdetir pêşiya naslema geştiyarî hatiye kirin. Çava aborînasê Swîsrê Walter Hanzê kir û Kurt Kraft sala 1940 diyan da binasaya geştiyarî kirine belê binasaya gastronomiyê Berizanî sala 775 hatiye kirine. Ja dîroka gastronomiyê em dikarin bibin hettanê 2 milyon sal pêşiya wî demê çima gastronomi bin pêjandinê dest pê kiriye. Wextê însan agir heldaya bin dest ja kariya xarin bipêje gastronomi wî demî dest pê kiriye. Demekî giringa duyemînê ji bo gastronomiyê Berizaniyê sed sala neha da sala ne hezaran da însan berê deşt û zozana nêçîrvan bûne parveker bûne paşê dest pê wextê cotkariyê kirine îja hîn bûne nan pêjandine. Ew her dem zav giringin ji bo dîroka gastronomiyê şixwe zaten Felipe Fernandes jî gotiye gastronomi heşt dema berdewam dike dema serî çiye pêjandine. Ji bo wî em dikarin dîroka gastronomî hettanê 2 milyon sala jî bibin. İnsan wî demê agir dest pê kiriye. Êdî nanê xewna êdî ji nêçîrvaniyê dest berdane nanê xewna nan karine pêjane îja tamekî geriyane. Yani insan ku dema ku hatiye dünyayê şînga ve em dikarin bêjin dest pê kiriye. Belê. Lewra em insan hem hertim dixwazin nava xwe têr bikin ne wisa. Belê. İja berê xwarinê xaw xwarine piştî wî wextê agir hildane bin dest pêjandine. Dema duyemînê jî em dikarin bêje Arçetus pêşiya mîladê sala 400 da gotiye pirtûka wê heye nîzama gastronomî wî demî jî derborê xwarinê û xwarinê hene nivîsandine. Sala 1801 da ew helbestwanê Fransa Joseph Berg gotiye pirtûkeke wî ne heye ji zeviya heta sofra di wê derê jî derborê gastronomiya hene helbest nivîsiye behsa şeraba kiriye ve xwarinê kiriye belê derborê gastronomiyê ê girîng binasaya gastronomiyê sala 1825 da nivîskarê Fransayê Brillant Savaryon gotiye gastronomi terbiya nizama mîdê ye. Yani adabeke çandeke xwarinê ye. Piştî wan nivîsa ja dibistana dest pê kirine derborê gastronomiyê xebatê wan çêbûne dibistana Seremîniyê dîrokê de em dikarin bêjin ji Fransayê Le Cordon Bleu sala 1871 da webûye li wê derê mamosteyê wê derê çand û hunerê xarin ve xarinê û nîzama xarinê nîşanê xandekara kirine. Li bajarê me gastronomî kengî dest pê kiriye. Dema pêşiya Selçuklu sala 1771 da şerê pêşiya şerê Milazgirê li vir nebûne ew koçer bûne. Wextê hatine li vir ji wî çaxê rêxistina ahiya ava kirine. Nav rêxistina navbera rêxistina ahiya dersê xarin û xarinê nîşanê xandekara kirine. Wextê em temaşê dîroka Osmanliyê dikin, dîroka Osmanliyê de jî jel rêxistina lonca û gedîka hebûne. Wê derê xandekar ew dane xandinê derborê dibistana nampêjiyê webûye. Wê derê dest pê Yani êdî ev bûye wekam pîşeyek meslekek Belê. wisa. Belê em bi kurtemîn dikarin bêjin dîroka gastronomî em çiqas bêjin gastronomî beşeke navbera geştiyarî ye belê dîroka wî jî binasaya wî jî zav zêdetir pêşiya geştiyarî hatiye kirin. Em dikarin eva bêjin derborê dîroka Saat xweş mamoste îsa ez dixwazim berê xwe bidim mamoste Osman jî
لورا حقیقتا به کرتاسی تجمره بحث کرد گاسترونومی چیه شکنگی ده هاتیه آوابون شکنگی ده آوابوی از بیجیم ایجا جواب پرسم ماموستم گاسترونومی تاثیره که چاوا ولات مدکه یعنی باجاران دکه ولاتان دکه yani demek ki gastronomi lvalatı ki da asteki zede asteki bilint de be tesir ki çava bajaran valatan dike. Dema peşi vakti anı bezin gastronomi xarın tebirame. Bele. Le ne tane xarine mamusta xoş got bi xarine hatiye avabuye lebeli davi vi cihan mezin buye, keşf buye, şer şey bune, bazırgani buye. Çun hatın çe buye. Evet, çun hatın çe bune. Etki vana da ica gastronomi buye ve kaku bilim. Dünya da turizmeci per evke, gringe. De velate meda turizmci ki gringe. Ekonomi, bu ekonomi turizm başe, ica gastronomici per alikariya turizm edike. Velatemme vakta gastronomi hebe turist zedetin. Vakta turist zede verinci froten eme zede debe. İca tesiri aboriyeci, ekonomiye. Aynen tesir aborici dike. Gastronomi aynı zamanda emkarın bejin çande. Çan duya behevdira binin nav hevdu ica çandama çıka kurbe çıka durbe avkas tişevan zede çeşit devan zede ica vanajı etki ticaret etkin etkarın bejim. Bele. Bele. Tegot ya mamosa tesiri turizme dike naha hakikaten jî gelek turist rejbo bahre tembirame yani se aliye walateme bi bahre hatiye peçandın gelek turist jbo xotexin ave xotexin bahre jbo turizme ten virale mesela oktem bejin kebap Türkiye tembirame ne olsa hakikaten jî gelek turist anakat kebaba dönere anjo demak için hereme Türkiye hereme edin astıkın. Yani tesir ke zedel turizme etke. Evet turizm cure turizme zede ne? İşte gastronomici cur ki turizmeye. Evle turist dağıtın velateme jibo tav u bahar. Bele. İşte cure ki turizme gastronomi turizmeye. Dvi ali da em duxazın ki vakta ki turistat demavan baş derbazmi. İşte saladın da disa vegerin. Jibo'yu gastronomi pir gringe. İca xarine ki cem wan da tine be çanda wan da tineye cem pirin. İca tişte nu tecrübe dikin ev jibo me başe. Bele. Bele hakikaten jî tişteki gringe xazım bere xobidin mamosta jî yani li herema me li welatê me ez bêjim bi tevahi gelek turist jibo xwarin ve xwarin êdî tên welatê me. Lê hakikaten jî dema ku em diçin Behrariş, dema ku em diçin Ege'ye, dema ku em diçin Behra Spî, an jî dema ku em diçin herêma me cûr bi cûr xwarin hene mamoste. Bawer dikim ev jî tesireke zêde li hatina turistan dike. Ne tenê turistên biyanî ez bêjim, turistên xemalî jî êdî mesela em dixwazin herin Hatayê. Ji bo ku em Türkan bixwin, em dixwazin herin Entabê, ji bo em baklava bixwin. Ya ne tenê turistên derve ên li nav welêt jî ji bo geşt û gerê ji bo xwarin ve xwarina xwe diçin heta bajarên din. Yani ev tesîreke çawa dike li gorî fikra we. Tezek çıka dengez bahar hava jî ke herin têkevin jî dike birçî bû. Bele. Derî dike xwarin ne? Şko mere bavê birçî Kumerî kuda her jî xwarin suna xwe xwarine. Bele. İja li welatê me her derekê xwarinekê me Navdar heye. zaf rinde. Ke herke digerine li vê derê em de filan tiştî bixwin, em herin vê derê filanî bixwin. Mecbûr bu şeklî digerine. Bele. Entov dehek sal zêde bîn. Gastronomî, turizm tiştekî wir niha çêbî. İnsan têne li vê derê nan dixwine, xwarinê wan dixwine digerine, car di ve digerine. Êkir yurt dişê têne jî zikî Türkiye'de jî. Têne digerine, xwarin dixwine, ev kebabê wan, köftê wan, lahmecînê wan, dönerê wan,
ve hele da kam hatin tavê wana qatme Bulgarê Sîrê kuru fasulye ondan sonra şive meyke bölge her dereke tiştek xwe meşhur e dest wê digerine dixune heta ve nihe dest pê kir ke têne hema rûkê da têne dixune digerine car ve digerine dema ki xweş be tim dîsatên ku têne ekonomî jî ev diviye çandiniya wê diviye insanê ki li wê derê dike bixebite lazim diviye Bele. haliyle zêde diviye her tişt. İja te bahs kir mamos hakikaten cur bu cur xwarinên me hene gelek kes êdî ji bo xwarinê diçin welatekî din yani ê ku tên vira erê xwe tê dixin behrê weke te jî te got piştî ku ji behrê derdikevin dîsa birçî dibin kat bêjin em ê çi bixwin. İja dixwazin xwarinên navdar bixwin. İja li herêma me cur bu cur xwarine ye. İja li gorî we gastronomî di welatê me de di kîjan astê de ye. Yani em pêş ve diçin, em ciyê xwe de disektin, di kîjan astê de ye. Em pir pêştaterin Em pêş de çünkü em pirin. Maşallah. Merdinê li Batmanê vir da bigre mayîne her da ava şînekêm dê Mezopotamya yani bi hezara çeşit xwarinê me heye. Kîjan bajarî herî cur xwarin heye. Destû em teze de li Entavê nêzîkê sed çar çeşit şîvê wan xwarinê wana tescîl kirine li devletê dünya da sıra 80 ye teze. Hatay pişt Entavê, Afyon ve takip dike. Elazığ heye, Kilis heye ve virda Diyarbakır, Adıyaman, Batman, Mardin yani her derekle derke hoştura. Yani em dikarin bêjin li welatê me sê bajar bi xwarin ve xwarina xwe re navdar e welatê bajarê gastronomiyê ye. Hatay, Afyon û Entab. Navê Entabê em kar bidin. Yani hakikaten jî ew bajarên ku tu dibêjî mamoste û ji xeynî wan jî te got yani Mêrdîn, Amedê dema ku em tên aliyê behra spî bi gihayê xwe re gerekî navdar e bi zeytûnê xwe re yani te jî te got ya dema ku em dibêjin gastronomî tenê xwarin tê bîra me. Li hin xurek hin berhem jî gelekî navdarin li welatê me. Mesela dema ku em diçin Marmarayê zeytûn tê bîra me. Dema ku em diçin behra reş garis tê bîra me. Bi her awayî em navdarin em bêjin ne wisa? Mastê me navdar e skarmaya. Diyarbakırê da li Merdinê de kem dest pêkin vê lê de warinse pez jê dikin zikî pez tu jî dikin li bimbara li kella li serpiya wê vir da kem tên cigerê wê vir da kem tên Bulgarê Sîrê, melxûte, danreş, qilotik, qalik, kudik, köfte, lahmacun, qatme jî îja li vê hêlê me gîha gihê me pir e yani sade bê goşî. Nançûk heye, tûzik heye, pepûk heye, sîrim heye, xerdel heye, kereng heye, golik heye yani bi hezara gîhaya me heye. Hem vejeteryan mutfaqeka me heye hem goşt heye hem genim û nîsk û taxla da heye yani bi her bavatî pir re merî derbazê Elazığê bî li kofta li Entavê lahmacun û li kebaba yani li tu çi bixwazî ev heye. Yani dema ku em dibêjin rojhilat cî de goşt tê bîra me. Hakikaten jî herêma me bi goşt tê nas kirin. Weke te jî te got mamoste ji xeynî goşt gihayê me jî gelekî navdarin. İca dixwazim dîsa berê xwe bidim mamoste Umut. Gelek xwarinên me gelek berhemên me xurekên me êdî hatine tescîl kirin. İca dixwazim piştî behsa wana jî bikim. Yani dema ku ez vê ji we bipirsim yani berhemek xwarinek çawa tê tescîl kirin? Li gorî çi tê tescîl kirin? Tuştekî hûn bixwazin bidine tescîlkirinê hevceya hûn serî bikin bi serî ve hûn evî baweriyê xwe bira bike çawa hûn bêjin ewa ayîdê me ye ciyekî dinê ewa nayê çêkirinê
جا دو مرحله اوکی هنه تسجیل کردنی هنه مرهم ای یاسکی دبین جلب جلب چیه نشان جلبه ام به ترکی دبین منشأ adı هکی او خوارن آید وبه او تشتی ناو خوارن داج آید وبن دباجار وورنه چکرنه او دبه منشأ adı او ریا یکمینیه ریا دویمنجی او تشتی پیوی تشتی چه دکن خالیچه هون چه دکن هکی او ریس آیده و به خالیچه جیه که دیجی وره چکرنه هندی سادکارن سریل تسجیلی خان ام چوا بیجن خالیچه اسپارتای بلکه استانبول انتاب جیه دنه تینه چکرنه بله اسپارتای ام دزانن او ریس خالیچه پیتینه چکرنه او آیده اسپارتایه او ریا دویمنیه کلادوش اوانی وقتی هون چه دکن او چهره ناو کلادوش او ام دبین keşke nav keladoşi او همه آیده وانیه قش لورات بله. تشكر نفسه او برهم همه آیده وانیه او جریا یکمینیه وقتی هون باوریا خود خارنه خود اتشتی خودتینن هون دبیجن او هم برهمه وی هم جی چکرنا وی آیده میه هون سری لیدخن پشتی وی او جی زانی حزکن سری جی شارداری خن زارنگاه خن او جی دفکرن پشتی برسی آوا دادن دبیجن اوا ام دکارن اوی تسجیل کن او تسجیل نکن تسجیل کنی ترکیه aynı olsaya یک ام دبین مهراج یا ام دبین منشأ دو ریوی هنه ام دکارم وان اوکا تسجیل کن جا نها ترکیه 108 نهتش نوا سال 2025 da hatiye tescil kiri. Navi da peynir heye, run heye, xaliçe hene tiştê dinê hene. كان هم خارنه ما هاتي تسجيل كرنا عنها Anha tam sayı nizam nava sala 2025 da kadar 125 xarın hatiye tescil. 125 ما شاء الله Ev tiştê baş. مثلا زوياش تبرسم veya meraktık ما مثلا كتل لآمد جي تشكرن لأنتاب جي تشكرن لمردين جي تشكرن كتلك مثلا بكي جان باجاري ve hatiye tescil kirin Baklava Antalya'yı teçekirin, Maraş'ı teçekirin, böyle vakti hon tescil dikin, hon ne karın bejin. Baklava ser Antalya tescil kiriye. Onda ben baklava Antalya'lı ser Antalya tescil kirine. yani lisar bajaran Bele tescil bele. kirin Navici havcaya hon evk bikin. Çünkü baklava, fıstıkı, baklavayı o çekirine baklavayı tane Antalya nay çekirin. Fıstık ben şeşciya hon de karın peydaken keladoş hem de ben keladoşa vani. Peniri çeyrey vani. Havce emevi navi tevken colemir dibe keladoş Ameye beli emeye. Colemir ki keladoşa colemir ki cudaya keladoşa vani. Çavat çeyrey vücudane, keşke vücudane. Yani bejim paklava sadece liser biteni ser navi Antalya hatiye tescil kirin. mesela Penir. bele Peniri lor em dikarin ser navê Amedê jî hatiye tescil kirin, ser navê Ruha jî hatiye tescil kirin. bele Wextê ciyekî penîrekî lor tescil ke em nikarin bêjin ciyekê dinê jî nikare wî tescil ke. Du qaîde hene ek berhemê penîr Amedê be û çêkiran wî jî Amedê be yan jî berhemê wî aîdê Amedê be Amed dikare tescila wî hilde. مثلا تقول يا لجوري باجارن شكلي وانجي او كيان بله. شكلنا وانجي دوغاره مثلا دبان كم بيجين اروك از مردين ما ماموستا بله. مردين تبيرامن yani eroka merdine cudane çekirne an cudaya az bejin mesela dema ku çi hataya jer bejin oruk Bele. le herema hataya jil bajari hataya ji levan direştir çetkin yani ne kadar bejin her duji aynı işte yani Ne cudaya şu kadar. eroka hataya ve eroka merdine jihav cudaya mkarın olsa bejin Paklavay Antalya paklavay Maraş'ı jî hev cudaya. Ew künefa Amedê künefa Hatayê jî hev cuda ye. Em nikarin bêjin künefe li ser navê Amedê û an ser navê Hatayê hatiye tescil kirin. Ew dibin tam wan cuda ye. Şuxat zaten wan dema berhemekî rê dikin ji bo tescil kirinê ew 4 meh 5 meh li ser wî difikirin tamê wî dirinin nabera wî dirinin ewa pê kêjan berhemê hatiye çêkirinê piştî wî bersiva we didin. yani valateme evtiş naba psikrek mamosta Nabe perspektif. yani baklava Antalya'ya, Maraş'ya, Ahmet'e pırskrek nabe. Le hani valat hene mamusta bejin ev baklava ameye. Mesela Yunan diyen bejin baklava ameye. Belê. Mesela bejin cacık ameye. Yani gerek kome karın bejin ameye hinga abdi kahrın ne olsa canım ko aciz dikin. Niha ez bêjim eva avayî min e
Bejin tapuya tilkiye. Bele. Bele. İja dema Yunancı dibijin qatık ayı demeye, dibin paklava ayı demeye, emji pırs evktiken, pırstiken, dibin bersiva xo bizden kani tapuya velikye. İca demak lu valata ke vara tescil kirin mamoste. Valata ki dinci dikara vara tescil kirin ev xarin ev berhem. Naha wî salê em bêjin 125 berhem hatine tescil kirin. Stîl li wî penîr e. Ja penîr ji Trakya jî hatiye tescil kirin, penîr ji Amedê jî hatiye tescil kirin, ji Wanê jî hatiye tescil kirin. Belê sernavê bajar hatiye tescil kirin. Sadece em nikarin bêjin penîrê çêre hatiye tescil kirin. Sadece sernavê Wanê. Sernavê Colemêr jî dikare were tescil kirin. Bele bele saat xoş mamoste mehim bahs bikin. Hakikaten ji xwanin herêmê em çiqas jî bahs bikin. Hatta var jem bahs bikin xelas nabe hakikaten ji aliyê xwarin ve xwarinê de em pir sûdin mamoste. Em pir kêf xweşin. Em çünkü jan herêmê xwarinên cûr bi cûr hene em karin nava xwe jî têr bikin û xwarinên bi tam em bixwin. Em mehim bahs bikin lê me dîsa ji Gülayên Cez straneka xweş godar bikin keremke. Zere zere zerele han melele han mele Hiv zere zere zerele han melele yamnele Malarını hem berele han melele han mele Malarını hem berele han melele yamnele Top geveri mermerele han melele han mele Top kebiri mermereli han meleli yamneli Zere zere zereli han meleli han mele Hiv zere zere zereli han meleli yamneli Nabi yari esmereli han meleli han mele Nabi yari esmereli han meleli yamneli Resmamın vayi bereli han meleli han mele Resmamın bayi veyeli han meleli yamneli Hip sore sore soreli han meleli han mele Hip sore sore soreli han meleli yamneli Bejnarindi gıloreli han meleli han mele Bejnayari gıloreli han meleli yamneli Korta xuda yel doreli han meleli han mele Korta xuda yel doreli han meleli yamneli Saat xoş malat ava gelek spas dikim Gülayên Cez dest xoş. Belê em devam bikin mamoste îca ez dixwazim berê xwe bidim te em bi te devam bikin. Me basa xwanin ve xwanên welatê xwe me kir. Îca ji we pirsim demam dibêjin em Tirkiyeyê yani dema ku turîstek tê viratê welatê me. Em bi kîjan xwanê tê naskirin mamoste xwanin ve xwanên bi kîjan berheman em tên naskirin. Evli bir kebabın navi mederket. Kebap ne? Şiş kebap da böyle. Kebabın navi mederket. Davi döner. İşi döner bu döner kebap. Le sala daviyinde restoranın Michelin zede bun.
bi nîşankirina bajarên gastronomiyê bi UNESCO vana baş Nişten veya ku sterk dedin Evet. nasıl? sterka yek sterk edemqed yek sterkeye Türkiye'de o sterka diyemeci heye iseyemin tenne Hinna nasıl? belki sal belki salat Sanki ne hakidikin nefsa ma mesela çavam nastinin. Sanki ne hakidikin çavam nastinin. بحقي نوك تاني gastronomiye tiştên şartê wan din cihane pir zor e ku Zor e. standardê wî turîst wexta hat ewlê tema wî mêze dikir îja tem ne pir giring e veka ku sunûmê wî jî pir gelê baş be lê sala dawiyên da mektebime da beşin gastronomi ve bu ija sunum jî baş çêbûn Vana ew dikin turîstê gastronomî jî tînin welatê me. Bele, bele. Te got ya sunum mamosta Evet. valatê me. Ev tiş paşê derketiye hole nefsa. Erê Lewra beriya niha mesela me xwarin yek bi yek şî me tenet sênîkan. Me digo giş xwarinê kuşxane. kuşxane nefsa. İja- Me baroş ziviran em têt xism ew baroşên mezin ez bêjim. Wan da me çê dikir. Di nav kuşxane da şîv dihat sifrê Mehmettev duyî da dixwar îja ana nevekevin ser tebaxê tên îja hem rengê wî hem tema wî gele her tişt di nava wî de hebe hem jî weka armonîkî de têda hebin wana jî gerek dibe ne tenê ji bo zikê gerek ji bo çavê jî Çay me jî têr Evet. be nefsa. Böyle saat hoş mamosta. İca gelek kes anaka yani encama YKS jî hat diyar kirin yani gelek xwendekar piştî demek ki ve dest bi bijartinê bikin, dest bi tercîhan bikin. Ji we pirsim mamosta yani xwendekarên ku zarokên ku dixwazin vê beşa gastronomiye tercih bikin. Bila li çi baldar bin, dema ku dest bi vê beşê bikin, dest bi xwendina vê beşê bikin, li çi berwane? Yani hin xwendekar tenet bêjin em ê xwarinê çêkun em ê bixwin beşeka pir kêf xweş ye. Bawer dikim dîsa xweş e, lê teorî jî pir heye newsa di vê beşê de. Beşeka çawa ye ji we pirsim. Aha gastronomi vakti sala 1923 da ve Ali Reşit Safet Atabinen ofiste geçtiyari destpêkirin di dünyada derborê gastronomiye tikesî zêde tiştên zanî. Gastronomi ji bo aborînê zav giring e çima û çendê we bi cîhanê dide naskirinê perê biyanî jî tîne bajar. Wextê perê biyanî tîne bajar hûn dikarin aboriya xwe berdewam bikin li ser perê biyanî. Ja di polîtîkayê bernameyê pêşketiyê de devlet da berê xwe danê gastronomî tiştekî zav giring e piştî wî dest pê kirine pêşiye dibistan vekirine derborê gastronomiyê sala 1985 da Bolu Mengenê dibistana nanpêjiyê dest pê kiriye piştî wî zanîngeha jî mesela 2003 da zanîngeha Yeditepe gotiye gastronomî gelek tiştekî giring e em jî beşeka 2 sala wekin wê derê. Piştî wî ji polîtîka bernameyê devletê de bu ji bo pêşketinê gotine cîhanê de ew tiştekî ji bo perê biyanî ji bo aboriyê tiştekî ji bo naskirina çanda we bajarê biyan ew madem tiştek wisa mühim e em jî dibistanê xwe de ji bo 2 sala 4 sala û master û doktorayê de em jî beşê gastronomiyê dest pêkin. Em niha dikarin em dibin dinamîk geştiyarî jî gastronomî jî ew kê çandê dinamîkin ticar xilas nabin. Berê digotin wextê kompîter dest pêkin, wextê ser internetê rezervasyon dest pêkin, ew ê xebatkarê acenteyê geştiyarî hemûyê bêkar bibînin. Wisa ne? Niha 105-205 nû nav geştiyarî de nav gastronomiyê de dest pê kir. Yani binê wan de binê gastronomiyê de kîjan beşene anneha? Ê nanpêjiyê heye, ê xarin ve xarinê heye, ê serwîsê xebatê otêla heye,
نامپêjiya teyare heye, nampêjiya gemiya heye. 5 zêde dibin roj bi. Pir berfireh Belê. navsa. Li ber wî tiştî ez hez dikim ji bo temaşewana ji bo xwendekara ew bêjim beşa gastronomiyê hekî hûn tercih bikin hûn biçin ticar hûn bê îş namînin. Wa çünkü beşeke dinamîk heye. Ewa netirsin 3 sal şunda 4 sal şuda ewa tiştekî xilas be em ê bêkar bibînin. Niha nav beşa me zanîngeha me bilîsê da jî du beşê me hene û geştiyarî û gastronomî. Em xandekarê xwe ra ew alîkariyê dikin 4 sala em ewa protokolê me hene em ewa rê dikine otelê 5 star 4 star her havîn diçin nehwêt roja wê derê staja xwe berdewam dikin. Piştî ew zanîngehê xilas kin û dîplomayê xwe dest kin piştî otel gazî dike dibêjin werin bi me ra bixebitin bêkar namînin. Lewra kan wisa jî bêjim mamoste çêkirina xwarin ve xwarin ticarî xelas nabe. Lewra em însan Belê. em însan her tim em dixwazin xwarinên xweş bixwin nava xwe têr bikin. Yani bê xwarin însan nabe. Belê me serî wa çi got me got însan wextê hêj agir dest pê nekiribû xwarin û xav dixwar. Piştî Belê. agir kete destî wî îja pêjand îja got tema em ça xweş bikin û biharet xiste navê ew beşa gastronomiyê nav dîrokê da jî em temaşe dikin roj bi roj pêş diçe baş ve naçe. Pêş diçe ê xwendekar jî dema hez bikin gastronomiyê bixwînin zanîngeha me be zanîngehê dinê bin niha Tirkiye we hêjka sualekî pirs kir we got gastronomî çi asterê Gaştiye kî derê yani. Belê. Niha Tirkiye'de em dikarin bêjin 2 sal 4 sal û master û doktora 5-4 heb zanîngeha da beşê gastronomî hene. Bencî çar heb zanînge. Dema em temaşe dikin 20 sal pêşiya niha 2 zanîngeha da beşê gastronomî hebûn ew jî 2 sal bûn. Ne 4 sal. Belê 4 sal. Navê jî beşê berê navê wa sadece bi tenê ew bû. Nampêjî bû, xwarin pêjî bû. Bin aşçılık. Belê. Ja wextê xarin û xarin bû çand û huner navê wan vegerandine ser gastronomiyê em dikarin temaşewanê me jî li werin ew ê difikirin em gastronomiyê bixwînin an nexwînin em ji wan ra dibên dema hûn hatine gastronomiyê ticar hûn bêkar namînin. Beşeke baş e. Le gerek ji vê beşê hez bikin newsa mamoste. Belê hez bikin û Yani- xarin ve xarinê jî hez bikin. Çêkirina xwarinê jî hez bikin û xwarina xwarinê jî hez bikin. Mesela diyam her tim dibêje dema ku tu xwarinek çêkî gerek tu hez bikî. Belê. Yani bê hezkirin xwarin çê nabe. Tu çêkî jî tamayê xweş nabe. Yani ê ku vê beşê tercih dikin yani ê ku ê bin aşpêş ez bêjim yani vê beşê de karin cûr bi cûr meslek pîşe heye. Lê ku xwarinê çêkin ez bêjim gerek hez bikin. Newsa çêkirina xwarinê hez bikin. Şu bi nasaya gastronomiyê jî em me çi got me got bi ezmanê Yunanê dibe qanûna zikê. Gerek kanuna zanir Belê bin. ezmanê Fransa jî nîzama zikê. Ji zikê tê hekî hûn xwarin nezanin çi ye temayî fehm nekin hûn nikarin çêkin jî. Ja gereke hem xwarin çêkirinê nampêjî xwarin pêjî fehm bike hem jî hez bike. û tam jî Belê, tama jî tam fan jî bikin. tişta mühîm e. Mamosteyê me em herdik jî zanîngehê de tevayî ew dixebitin. Mamoste dema bi xwendekara tiştekî dide çêkirinê em jî çin tam dikin. Em dibên ewa xoya wî zêde ye û rûnê wî zêde ye em wî dibêjin xwendekar jî wextê temaşe dikin bi fikrê me rêyeke nû xwe rawa dikin. Îja ew tiştî hîn dibin. Wextê hîn dibin jî dibine şefekî baş. Ya duyemînê jî îro malbata ra ez dixwazim ew bêjim zariyê we kêcan beşî hez bikin netirsin bişîne ew beşî. Îro em çendeke me heye li ser xwandinê dibe bira here tipê bibe doktor perekî xweş qezan. Beraber doktor, beraber endeziyar, Belê, beraber hewale- malim. Belê şef hene hevalê me îro li Dubayê li Bolyê ji Antalyayê 4 qatê doktora 5 qatê doktora pere qezanç dike. Belli rast. Yani ji bo aboriyê bi tirsa aboriyê kê zarê xwe bide xwandinê jî bira jî ew tiştî jî netirsin yani ji bo aboriyê jî gastronomî xweş e ji bo karek jî ew ke aramî ye Belli. zar zêde nakevne navtengiyê astengiyê ez dikarim ewa bêjim Belli. roj bi roj jî Tirkiye'de ew ke hejmarê zanîngehê û beşê gastronomiyê nav zanîngeha jî zêde dibe
em jî wextê difikirin em dibêjin demek eva beşeke ew ke Yani girîng e. êdî tên askirin bi rastî Bele. mamoste beriya neha beriya 10 salan ez bêjim peyva gastronomî mirov nizanbû ku çi ye. Yani hakikaten gelek kes zanbû gastronomî çi ye gelo yani ev peyveka çawa ye. Lewra peyveka cuda ye û peyveka nû ye ku ketiye nav zimanê me. Wî awayî jî êdî tên askirin gelek kes jî gelek xwendekar jî em ji ra dîsa bêjin ê ku dixwazin ê ku di dilê wan de heye bila tercih bikin bêkar nabin. Yani ne tenê ku xwarinê çêdikin cür bi cür beşêwê hene. Cür bi cür qadê xebatê hene em bêjin di beşa gastronomiyê de. İnşallah ê ku dilê wan de hebe malbat jî teneke veriya wan Biborînin izne bidin. ez dikarim ez hez dikim tiştê jî bêjim gastronomî ji bo tenduristiyê jî tiştekî girîng e. Bele. Berê hema me xwarin ve xwarin dixwar îja na gastronomî mîde terbiye dike. Qanûna mîdeyê dibe tewî zêde bixwe ê te aciz ke. Tewî gereka kêm bixwe. Piştî wî jî Türkiye beşeke nû devla serê gastronomî derkete ortê. Çi bû? Diyetisyenî em dibên. Bele. Gastronomî hîn kir got eva nana xwe wî zêde eva ji bo kolesterolê xirab e. Piştî wî beşê nû jî qenciya gastronomî eva jî yani beşeke nû devla serê gastronomî jî Türkiye'de dest pê kir. İro em hîn bûn ku em ê xwarinekê çawa çêkir bipêjin. Belê. Mesela gelek diyetisyen bêjin xwarina kelandî hûn xwarin bi qelandî çê dibin. Yani êdî ev jî weka te jî te got ji bo tenduristiyê jî ji bo pijandina xwarinê hûn bûna pijandina xwarinê jî beşeka navdar e û girîng em bêjin. Îca ji we jî pirsim gastronomî êdî bi her awayê di zanîngehan de vebûye. Gelek xwendekar jî tercih dikin. Pîşeyeke baş e, xweş e û rengîn e jî ez bêjim. Ez beşê din difikirim aneka mesela beşa maliyê bû em diçûn li amfiyê em rûdiniştin ji xwe re malum ders ji me re digot me hîn dikir û em paş em datin mala xwe hakikaten li gastronomî ne wisa ne wisa yani dersên pratik bêtir hene. Yani ji we jî pirsim êkî vê beşê tercih bikin û biçin zanîngehê. Li ber wan çi heye yani dersê wan çawa derbas dibe? Belê ez Mesela gotina qit kir di lîsteya me de beşa xwarin ve xwarinê hebû gıda jê re digotin xurek yani beşa xurekê her tim li mekteba me bêhna xwarinê dihat ji mekteba me. Yani hînga mesela pir xweşiya me dişiya çi xweş dersê wan çi rengîn e heta ver xwarinê çê dikin û paşê rûdinên ji xwe re dixwin û xwarinê nû hîn dibin. Yani beşeka rengîn e li gorî dîtina min ez bêjim cewûnê çi bêjin? belê zanegeha me da gastronomî 4 sal e xwandinê wî 4 sal e. 4 sal nav 4 sala da hem dersên pratik hene hem ê teorik hene. Ê me da ê Bitlis Eren Üniversitesî da cême xelatê axlatê hem behr heye hem cîme pir xweş in. Ê ku dixwazin ez dixwazim ki birawerin tercih me bikin. Cî jî xweş e. İja wexta hatin 4 sal em çi dikin bi wan ra sala yekemîn da pirî jî dersên teorik evke vana çi ne hûzanin gastronomî de ewlê hîjen heye. Gere hîjen hîn bibin herê hîjen hîn dibin dawî xwarinê rast em beslenme bi Tirkî ca xwarinê rast hîn dibin dîroka gastronomî hîn dibin dîroka turizmê hîn dibin çend dersên vana teorîka hîn bûn îca sala piş sala yekemîn de ê ku dixwazin em wan dişîn Antalyayê. Otelên 5 star 4 star hene fakat ê ku dixwazin em wan dişînin. Çünkü sala yekemîn de pirî jî teorik dixwînin. Gava hatin sala duyemîn îca em bi teknîka dest pê dikin. Pişirme teknikleri bir Türkiye'nin çeklerin, teknika çeklerin hindibin. Diroka gastronomi, diroka me da aslında devlemendin kemasiya me evke ku menenev sandiye evli. Kemasiya me eve. İja gastronomi ve bu evya evke berdevam dikin. Sala dudiya da teknika hindibin, sala dudiya kadiye aman dişin stajı. Ê ku dixwazin em wan dişînin Ewropayê, ê ku dixwazin em wan dişînin Antalyayê bi otela 5 star cî xweş da hîn dibin.
em mamoste jwana ew dikin otela jî dibînin pirî zanîngeh hadin ew nakin dibe hûn herin bibînin ama em ew dikin Peyda dikin. em peyda dikin îja wexta em hatin sala sêyemîn li ser pasta li ser xwarina şêrîn Şirani yani. evet şîranî em servî dişxilin pratikê servî dikin hem şîvê şîraniyên ême hem êl cîhanê ne tenê ême Yani demek ku xwarin jî hînî wan dikin. herî Ne tenê xwarinên ew dibêjin ya mutfaqa Tirkan jî Kurda ez bêjim yani ne tenê mutfaqa herêma û nîşanî wan didin. Hemû dünyayê û nîşan didin newsa. herî sala yekemîn da hîn bûn sala duyemîn da teknîka çêkirina hîn bûn sala sêyemîn da ser şîvên şîranî û sala çaran da îja pratikên ser şîvên hem ême heft aliyê welatê me Bele, hem bele. li cîhanê çê dikin piştî sala çariyan da heta an te xwendekarê me derve nemaye ê ku dixwazin hemû tev kar dîtine Böyle yani eko dixwazin Herî. hem dixwênin hem jî pratik dikin diçin li otelan li restorantan dixebitin û van imkanan jî didin zarokan Herî. xwendekaran. Aynı zamanda mektebên pirî jî xwendekaran pere dixwazin çünkü tişkî gastronomi pir devlemendin ama Bitlis Üniversitesi da mektebime ev malzeme temî em didin wan Yani demek xwarin çêtkin hûn peyda dikin malzeme hemûyan. Li hemû zanîngehan newsa newsa. na Ew jî pirî tiştekî jî giring e. ya xwendekarên tînin Lewra şo xwendekar herî ême em tev didin ber destê wan îja her di xwendekarên yek ew dikin grubun çê dikin yani pirî wan çê dikin ev jî tiştekî giring e mamoste. Tabii, Ji bo tabii. xwendekar bina perêwan tune û cihetayê warî herin goş bikirin, rûm bikirin, giha bikirin ji bo baharat bikirin şu xwarinan beşeka bi masraf em bêjin yani hakikaten. Mesela her sınıfıma çend habin, dikarim bêjin 25 habin, 30 habin, nîvî wan ez dibim belê nîvî ro verin, nîvî wan piştî nîvî ro verin. Bu baş teknika wan hîn bibin, baş çêkin. Hûn wan dikin di beşan ji bo baştir hîn bin. Haqiqat çika kalabalık bin jî hînbûna wan jî Ez zor dipirsim biraz. tu hevalê xwe dinê zanîngeran hadin da vî alî yê welatê me her sınıfê de heye 800 heb xwendekar lê ême dahin dikin. Evî avantaja ji bo xwendekaran. Bele, bele. Gelek kes naxwaze were aliyê wan dere lê demek ku di polekê de hejmara xwendekaran hindik be jî ew jî avantajeke wek ew jî digot. Yani ê ku tercih dikin bira wisa jî bifikirin. Yani ev lewra dersên pratik komekin gelek hene. İca dersên pratik ji merav çika hindik be hakikaten ji weke te jî te got mamoste baştir ji bo xwendekaran malata ava. İca dixwazim dîsa berê xwe te bidim te mamoste me telwîrat hene hîşt. Tezem me guhe da ser tezem bê turizmê jî Bele. ki xwarin heve doktoriyê bike temam ki nîv robî dike birçî bûye. Bele. Dîsa birçî. Dîsa dike xwarinê bixwe. Şivan jî xwarinê dixuye. Hakim jî xwarinê dixuye. Mealim mamoste jî xwarinê dixuye. Yani ki insan oğlu kinga heva xwarin tim heye. Bê xwarin jiyan nabe karin xwarin bêjin. nava. Yani turizmê da jî xwarin heye, nav bajarê da jî xwarin heye, di mala da jî heye. Ki mêvan tê mal, li mal da jî xwarinê çê dikin. Ki terne derkê dixebitine jî di şantiyekê da jî xwarin çê dibiye. Ki li ku derê însan heye xwarin elwê derê ye. Bele. İlk xwarinê çêke bê îş namîne. Ki her bûye jî bizikî birçî her nava mecbûr te dike bixwî. Ki dawetek bûye jî xwarin heye. Ki miriyek heve, taziyek heve dîsa xwarin heye. Ki her ku derê yani bê xwarin nava. Bele saat xoş. İcam herem bi herem bahsa xwarina bikin xepkî mamoste. Ti jî aşpê jî xwarina çêtkî. Belê. Niha xwarinên bi nav û deng bi tam çêtkî newsa. Xwarina ku herî ku çêkirina wê te hez dikî kî jane gelo?
Yani bir kijan xwarne pir keyf hoş dibe dema ku çetki. Anji hini Harun. hinek abiki. İkili hazna ke zaten niko çeka. Nasıl? Böyle. Mina peraden terapi. Böyle. Kemeri de kev mutfağı ev insana ki de derdi keve derva. Emince dema ku az azdımız xwarne çetkim. O Beni terapiye. rahattaki, Hakikaten beni jî. tuştaki demo ki ta çekirti de işte hani hamber ta serkirt ev kefa bargında giye. O kazanatek. Mı çekir vaya. Böyle. İca xwarne her dere pera un ra xoş ama kemeri li kudare bise li kudare de xavit yese xwarne wan dere un ra xoş. Tişki dereyim mamosta. از ل آدیام منم قضا پول که من سمسوره من Böyle serçava. ها گنده تخاری سه خورنا مروه درجی لور گوره Böyle. ایجا ترکیه گداره ماین هر دو آوا همه متفاق خواه گیه که ناو خواه یک در اشتا دگش کرنه کول که پیرا دین بردو لآغری پیرا دین قرار işte hele Urfa pereden Labani Araki Labani, nezik bele. verdiye. Fakat ev xo qotığa dona ev gidere aynısı. Tave çedekin le Adıyaman pereden Adıyaman tavası, Besni tavası le derket. Ha, tava le her dere. Ha, Serak eden Serak tavası. Le Diyarbakır okey gidere aynısı. Moyne her de ova ev kültüra ma xorun ve xorna ma giyaka. Le cama peradın qatma. Le ser sele çedikin. Böyle. Bajar rakide peradın xitap. Le bajar rakide peradın işte deve khoy vekiri. Her derek no vekilledik ama ev khoy aynısı ya. Mesela mamosta pirsek jwara hatiye. Bale. Orhan Erşahin Şandiye. Dibêje Unkarê ji Mehmet Sinan Yılmaz bipirsin gelo li Semsûrê li Adıyamanê ji xeynî acîne yani çî köfte. Acîne kîjan xwarin navdar e. Hakikaten jî Semsûr bi acîna xwe jî navdar e nefsa. Bale. Çi beguşt le cama. Acîna bêgoşt. Ha. Ev ji bo bakteriya nefsa mamosta. Havînê hewa germe hingî. Va esas beguşt le hele Urfa sifte çedikirin. Li Rihayê çetkim. Ha, li Ruhayê çêdikirin ve paşînger ra ki mina ku mamoste got gastronomî ki derket şin da hakî ew bir tescîl girtin bêguşt ew kirin li gida ra çêdikin li ki dawetek diwiya jî çîgil wê derê he ki şev hakî ki zêde nav da tere paşî vê şin da mêvan rûdinin goşt, pîvaz, sîr, tırş, îsotê reş abi wî şeklî mestedin çîgî xwe hêdî davin nava îkî goştê di nav da we zîkê nîv saetê da ki tu sax nekîse niva hêdî bakterî derdixe pêda namîne bêgoştê heya heftekê hanî dimîne. Bele, bele sağ xoş mamosta. Tabasa xwarne Semsûrê kir mamosta li her vakîdin li herêma me xwarnên bi nav tên gelek hene. Bele. Yani mesela li Merdînê Eroqa, Kutulke, kebab ez bêjim li Rihayê, Boraniye, Boraniye, her vakîdin li qelotikin, lahmacun em bêjin. lahmacun minekte gu köfte kızık goşt dolma qatme ser Hur roviye bêjin ha gelek. roviya bele. Hur roviye em ji bîr nekim mamos. Em pir Evet. hez nakim bes gelek ji hur rovî gelekî hez dikin. Li Edeneyê mesela şirdan tê çêkirin. Şirdan Adanê jî, şalgama Adanê jî gelekî Anto navdar e. peradın beyran Bele. kebab le cam adane ayrı ev haya. Ne tane Le xwar Urfa- mesela taştaya wane jî pir navdar e mamosta. Taştaya wane yani. Levane tabi. Öyle. Panere khoy ki sirme kene yanlışım sirme ne ev gihay kha. Bu sirmoya Paner gihay. Navê ku têdixin ew gihayê ku têdixin navê sîrê min e? Sirim. benîrê vanê Bendik. nendê heye navê de sirmo heye benîrê vanê ne yek evke çarda hebgihatê çêkirinê. Li Colemêrgê pê çar hebgihatê çêkirinê, sê hebgihatê çêkirinê. Li ber wî jî benîr ser navê wanê hatiye tescîl. Li hakikaten jî pir xweş e Ew mamosta. gihay Colemêrgê
tene destkirin vane jî tene destkirin berê ew gihayê wanê hene colemêrgê tune ne li ber wî jî em dikarin bêjin penîrê giha ji ser û navê wanê hatiye tescîl kirin dest dixwazim tiştekî bêjim ji gastronomiyê de beşa gastronomiyê de xwarin û vexwarin çêkirin tiştekî girîng e belkî belê vizyona bazarkirinê jî girîng e çawa niha ew çî köfte dibên ew li dîrokê de bi serî we rihayê hatiye çêkirinê Rihaya nefsa. li rihê jî hûn bişne kêjan malê ji bo nevandariyê berxwarinê ew ew dikin tîne ser sufrê berê vizyona bazarkirina Samsûrê êkî cida bû li ber wî jî îro dema em temaşê sektorê dikin li ser aboriyê Adıyaman anavgorê Rihayê pêş ketiye yani gastronomiyê de hûn tiştekî çêkin wî tescîl kin ew tiştekî zav dema wî jî xweş be hekî vizyona we ya bazarkirinê baş nebe gastronomiya me gelê tiştê nayê îro çawa çî köfte dema em temaşe dikin pêncî hep sektorê aliyê aborîna ser çî köftê hebe çil û neh wî Semsûr e em jî dikarin ji temaşevanan re ew bêjin hûn tiştekî çêkin xweş be jî tescîl jîn kî ew têrê nake gereka vizyona we ya bazarkirinê baş be hûn nekarin evî bazar kin ew kerê tiştekî nayê li ser wî jî entap pêş ve çûye anegorê Yani hatta var bêjin acîna me xweş e navdar e belê tu fêde nake. belê fayda nake wextê hûn evî vizyona we ya bazarkirinê baş nebe hûn nikarin evî çanda xwarina xwe ciyê biyanî bidine naskirinê Ve çawa bidin naskirin mamosta? çawa bidine naskirinê îro sosyal medya heye Bele, medya civakî bele. stratejiye aborînê stratejiye bazarkirinê heye li ser wî jî dema geştiyar em çawa bêjin dema hatine Nemrûdê ji bo Nemrûdê hatine Semsûrê hişka me ji şefê me xwarinpêş pirs kir me got Semsûrê çi heye tiştê xwarinê xincê çî köfte 12-13 hep tiştî wî heye hekî hûn evî bikarin bidine naskirinê wextê geştiyar hatine em ewkê Semsûrê bi tenê nabêjin ji me re çî köfte bînin dibên ji me re ewî jî bînin ewî jî bînin ewî jî bînin kîjan xwarinê we navdar wan Mardîn ji wî alî we zav tiştê girîng dikin wextê hûn çûne Amedê ji bo cigerê belê pêncî tiştê Amedê jî tîne pêşiya we Mêrdîn jî wisa ne ja dema dinê wextê turîst têne Mêrdîn nabêjin me ewa nanê mesela berxikê tandûrê me pêşiyê xaribû êdî em nehewceya bişne Mêrdînê dibe ya mesela sofrê tiştek dijî dîtibû îja em her nevî jî bialimin Bele. wisa jî hûn dikarin bidine naskirin Em meze jî bi mezeya jî tê naskirin. belê bi meze jî têne Mesela naskirinê mehîrtînin, mezetînin cür bi cür mezeyê me jî hene. belê zav zêde ne xwe Diyarbekir û milê Botanê roja ew ke ciyê em ça başûrê rojhilata Anadoliyê xwe ciyekî gelek girîng e wextê meriv diçe ser sofrê bi mezeya çavê meriv têr dibe Bele, bele. li ber wî jî em dikarin em dibêjin Entebê û Amedê û Rihayê gastronomiyê de mîladeke mezin vekirine Semsûr wisa nine Semsûr dema hûn diçin çî köfte dixwazin lîmonê dadine balê ew jî bazarlama stratejiya bazarlamaya ew ke pirsgirîk e ew gerek em raporekî amade kin derborî wan pirsgirîka anegorî wî polîtikayê nû derborê bazarkirina gastronomiyê Ewa dan haniye ortê meşhura mamoste biriye teze Fakat Samsur yani ne cüre jo. mesela Semsûr gure ne? Van jî wisa Ne müsa şimdi teze çik keleke kebabı da jî meze olarak da ne? belê Yani tek xarn olarak ne? Çik, paşi ve mina şiraniye. Bele. Yani çik bıxa Yani em biçin kîjan restorante weka meze pêşbak yani ji gaynê xwarinê hecî dîsatînin berme. Zikterkirin zaten ne xarne. Yani paşi va mina meze, mina ki teçete baklava ki di. Bu aparatif bejin ya. Bele. Çik vüsaya. Te kebabı çedeki desese ava çedeki tinin kelake ditinin. Te tari mesela mala paşi va.
te çekirne ki tezeki hatır kirşin da evaka eva sohbeteka paşi başında her yeki de eva bava da yani zikter kirne raçik ne xarne luma keleket شخوا او قسم رو نکار بخو عجین Yani yani naha bu ya sektör ki aburne Türkiye. Ama Bele. babadıkın herci evkaya ija nave da cipsadıkne nave ija navlandadıkne. بقى سوشي çetkin evji Evet, sushi çekir. Em haz heki em hazdikin gastronomi sektöre gastronomi beşa gastronomi Türkiye'de peş ketin. Gerek a bernameyme de tişteki balkeşiye zaf zedebin. Em dibin cazibe. Vakti em cazibe evi balkeşiye evi zedekin em dikarın evi beşici peş va bibin. Bu işi gerek em bernama amadeykin. Bernameyi nu binimsin. Biliseci İro em dibin kartoli bilisi heye, sarmayı heye, ciğer taplamayı heye, böyle tinne peşiyava dibin eva nane bilisi heye. Heki evi bazar kırın evi liser meze em dibijin. Bikarın bidne çekirini, ez dibijim eva xarını ser navi bilisi hatne tescil kirin, daha ziyadeti verne nas kirini. بله Ve suala ve ok bu. Em çi bikin ji boy nas kirini? Bele. Strateji rast. استراتيجيه Politikayı rast, raporu realist em amade bikin, anegori em stratejiya kifşken em serfraz bin. مثلا كبرسك هاتي دبيجا جريحة وتماشتكم بنبيجن عجين سمسوري عجين رحاية goşt rahaya doğru deve. Goşt rahaya be goşt samsuriye. بله بقى خونه غيدن نوصا يعني رحاية جيتي Şuan شكرا mı got? Mamustacı gut peşten. Öyle. Diroka acine şuan dıça hatta Hazreti İbrahim vakti Firavun gotiye dara her tişti binin emi agire veyxin millet ne kariye tiştek bipêje êje piştî wî ew sawar hildane xavexar çêkirine dîrokayî wisa belê stratejî rihayê ew bûn rast nebûn. Çawa îro sektörê de Türkiye'de em bêjin 20 heb markê derborê acunê hebin nüzdey wê ê ew kêne Samsurê ne. سمسوري نوصا Belê. يعني سمسور ركلامه خو باشتر كده. Cemacı hani devin komagena kralı. بله Agır yasak kiriye. Vakti ki agır yasak kiriye ev halkı ve deri guş kutaya. Kutaya şimdi مش بوكو نابيجين seyke or ve nakın yasağa kral komagena kralı Antiochus Gutiye'deki ve nakın ders ve göre işte Bulgarı tişte de ev kırna bir şekli çekirna. Cemacı hoduyna. Goşt Bəli. aynı doğruya magiyo peşto lise roh çekirna ev kırna fakat taze am peştona. Bəli, niha ez hezikî me wî bêjim ez dîroknasim jî komagana kralî şuxa Nemrut bûye. Bəli, Nemrut yani komagana kraliya Na Samsur. Nemrut'a vanına. Ne Nemrut Hazreti İbrahim ev dîrok yek Ayrıya dîrok ve ayrıya. Ez bi demek em biyan yani em ew ke belê dîrokê de komagana kralî Nemrut e Nemrut cîwî çawa em bêjin paytexta Urartuî van e berê navberê dewdorê Wanê hemû jî ciyê Urartuî bûne. Wextê wî çaxî ew krallıqê mezin împaratorluqê mezin sadece ciyekî Samsurê ciyekî piçûk ew ka krallıqa xwe berdewam nekirine. Paytexta wî jî hebûye cî wî jî hebûye. Îja ew kê jî ciyana xwe berdewam kirine Samsurê jî Rihayê jî dîrok yek dîrok e. Wî dîrokê jî her jî behsa komagana kralî dikin. Ew komagana kralî jî Nemrut e. Ew ê awîtî agir jî Hazreti İbrahim e. هاوار دکم چیروک که دریجه Belê zav ev çirok که دریجه من روش کردم به بحثای بکن به برفرهی مل سرویج پروگرام که چکن لمام که بهنا خو بردن دیسا هین مجارم دو بدریجه مدی دیساستانه کو دار بکن جگلای کرم که
daviteme Ez aşıkı bejnateme Ez aşıkı sozateme Yari tuzani Ez aşıkı bejnateme Yara delali ساعت خوش گلک سپاس کم مالا وان بلیم دوام بکن به مجارا خو صحبتام خوش دوام دکه و هی نقطه مجهیه جماعت استاد برای خو بدم تا جتا پرسم دما کم بیجین مطبخه کردان از بیجین کی جان خوارن راست راست دو ورا بیرامه yani levra خوارنه میجی پر ناو دنگن و بتامن Ez nikarim bêjim xwarinekî tenê tê. نوسا Eviya jî vîna piskirikê berê. Vîna xwarinê çi köfte her bajarekî dibe ev ê min e. Cî me kurmanja da jî ji ewil da weka kutulk. Ji Mêrsînê heta Agirê her welatê da çê dikin. İja vê piskirî çareserê vê piskirî çi ye? Wexta nîşan didin ji bo wana navêjin kebab ji Adana kebabê dibêjin herî ser navê Adana nîşan dikin. Lê ev piskirî ji bo cîgara gurçikê Amedê û Rihayê jî heye. Wexta tên teşkîlkirin navêje cîgara kebaba gurçik tenê dibêje cîgara gurçikê Amedê. Her de xwarin nîşandan da tiştekî mutlaka ew heye. Ne wek hevin. Ez dikarim bêjim li ser kutulka li Bitlisê ja goşt dikin nava mişbir kir. Bire. Nava bîrê li Amedê em tenê dikin hindirê wî. Li Bitlisê dikin dervê wî jî. İja li Mêrdînê şeklê wî jî ne wek hevin. Yani her welatê da tiştê wî ne wek hevin. Ji wî alî da em dikarin bêjin li her welatê jî erê êwanin. مله له هر هرم جی به خوانه کره تناس کردن نوسا مثلا ام دچن اگه ام ورم ویالی ده حبکن ورم بر بحره ده اگه به خوانن گها تناس کردن مثلا انگینارم بیجین زمان که دچی بازاره اگه یا مثلا چارده گها دناف هدو دا دفروشن وان تدخن وقت شامبورک از بیجیم چتکن به گها چتکن لوقتی وری عالیه ما هرمامه ماموسته ام به قیمت چتکن به گوش چتکن شامبورکی خواه yani em dikarin bêjin her herêm jî xwarinan li gorî çanda xwe guhertiye ne wisa. Mesela herin aliyê behrareş mesela çanda wan piçkî ewktir e kêmtir e aliyê xwarin de ez bêjim. Oxtê em bêjin behrareş çi tê bîra me mehsî tên bîra me hamsî tên bîra me piranî jî cureyên mehsiyan û garis tê bîra me çay tê bîra me yani bi her awayê oxtê em herin aliyê Marmarayê zeytun tê bîra me mesela Marmara ciyek wilo çûn û hatine ye tam tiş rûnen işte ne wisa yani gelek kes ji bo xebat tê diçe wan dere. Şîvê me pirêjê goşt em ji xwe dibên goştone em. Vele. Pirêjê goşt sawartir çi ku goşt yani li herêma me. Di dîrokê de em pêşî mêze bikin gennim pir giring e di çanda me da. Şîvê me pirêjê bi gennim savar goşt ewlê heye. Ku em mêzekin li Agirî da Abdîgor, kufte Abdîgor em dibêjin. Kofte Abdîgor. Ew tiştekî çawa ye? Koftekî mezin e nav savarê da çê dikin. Nav savarê. Nav savarê da çê dikin. Îja em werim ber Agirî Bitlisê ya da em werim Wanê. Li Wanê keledoş pir çê dikin. Piştî Wanê Bitlis tepleme heye. Teplema gurçika û çortî welatekî de min nedî gurçuk. Em werin Şirnexê keşk mi dîtlir? Ez çûm keşk hebû. Şêranî dimsê heye Şirnexê. Em werin Mêrdînê Sembûsek. Sembûsek bele. Min Amedê ez ana tişkî bêjim êdinê nebêjin temaşema vê bêjim ya ne gotiye çima vê bere ew bezim mesaj bavêjim mamosa canan ji bîr dikin. Bele. Xwarina me pirin. Amedê em dikarin bêjin kaburga dolması Kurdî navî nizanim. Bele bele. İja
Semsure u rahayı çi köften bejim re jiwan hevdura. Acıyla. Rahayı em dikarin bejin kebabı wan jî heye. Yani çandama pir giringe. Her tişt heye, li her derî jî heye. Hinek jên tiştê wan nevek hevdûne. Em dikarin bejin yani ev ya ne tenê êmeye ne rast e. Yani li welatekî çê dikin, êdîne jî çê dikin. Li hinek welatan daha pir çê dikin, hinek welatê hindik çê dikin. Em bêjin êmeye êwînine ya ne rast e. بله اینجا خوازیم ماموسا تعریفک بخوازم یعنی ما پر گوت ایرو کلادوش مثلا کلادوش براستی işte پرسم ماموسا نهات چیت کی Şimdi خوارنه که چاوایه mamoste çıtı guste her der ki xarne ki keladoş evane ya. ایوانه Ama ne zanı yani ben ne diye. مثلا تچنا کی ماموستا No ben ne diye. Tiki jan xarne çetki prani? Bölge vane ava çedekin. Cemme li davatta da kuru fasulye çedekin. Terşik peradın çedekin. Tava dedim. Bulgure sire sadece ayda odyomaner ve dere çedekin. Yajile antoy peradın yuvalama. İca her der ki la antoy nav deyin yuvalama le Diyarbakır Ve analık peradın kızlı, ekşili le Adana peradın analık kızlı. Le Samsure peradın kılıtık. Le Maraş peradın basala. Aynı fakat her der ki xagura çedekiye. Lumane yani mamustagol her der ki çedeke egiya luman gura xoşa. بله Fakat Mersin'e virda haya Mardin'e hemen şive giyaca aynısı ya. Ya navevan hındık değişiklik iktidar haya ya hene pır çedekin yakdara pır zeda çedekin. Sırf de mesela cama keşkek 100 salı ber ve pır çekerine. مثلا علی اگه هجی کشکک پر نافدار ماموسا دعوت آنده چیتکن İşte خوارنه که پر بقیمت 100 بچه salı ber ve şive mek metaze bir kirine. Mazını ma çe kirine mine ki tagu tazele hele ege davat da çedekine. Ma bir kiriye yani sırf de pır çekerine tüm vakti ki çena kirine hotiye bir kirandane. İşte çiğ ma kol kirine agaf ki urfe dest bekirin fakat ki zeda çekirin hatın frutunu bir adyaman şilki peradın sersele da havir bardadın mina qrape taze شلکی şilki peradın be mut çedva urfe ave on potente on tescil on gırtiye kimlik xo gırtiye taze bir urfe hani cama çedik یعنی چاوا چیتکن نانش ساق شلکی چیتکن orvana بله bu ave نه نه شلکی رحایت تگوت evet taze rahaya. Ha psikriye ki nu derket. Yani şilekiyle her derete çekirin nasıl yani Fakat taze ki insanı hava kimliği xotuna vasa tebekiye ne koy be falan araya. Şilki kimliği xot taze ayda Urfa tescili ve potante ve Urfa ki cama çede kirici taze bir şerdeki valla. kimlikleri dargasına ne bir Urfa yani amne kombenemaya. Bele bele yani ve mücari livra behelin namusta lavra gengeşi derken böyle ev stüdyo. Perspektif perskil tescil çugura ava işte tescil kimlik evi ya işte ki tagir ne Kimlik afane. Are. Bıraktım be memnuna ki kimlik kadar ise evana. Bele. İjor le rohoye le Samsure le Diyarbakır per daramadi mesela davat evan da şive evan aynı ya. Hani den savar hani den bulgur hani den germi kuru fasulye çedekin böyle bulgur ya rıze avdekin goştudun sara kelek ya carcığı ya mehir çorbası perodun hani den la Aliye meci bu sayı mamostay. Bale Ya bir tavayid bejin savar tırşık goş davat anda prani hem bejin bera goş tabi be goş davat çenakir o be bera xwana ke be av donk bera çe be avcı tırşık de bir am. Hele Bitlis'e Tatvan'e Patnus'e vadara sada goş dudun. Yani avtine mesela kuru fasulye sulu avtine sada goş dudun millete. Az çüm davat evanji mesela hin hoşa sada goşta. Kelek ya carcığa ya şirane havi. Ama aynı yani gıcı hendik böyle avı farkı kahaya fakat kültüre aynısı. Böyle iyice işte pırsın mamosta te aşpeji. Bale. Yani demakan bejin xwarın li her deri li Türkiye'ye jin tên bîramen. Lê aşpeşî giş mêrin. Ev çawa dibe? Taze
Yani tiştekî birasî hecî ne? لمال جن تم دین ام توب کن Çava yani? اداره مالی جن دکن Böyle, böyle rast. که دکه 9 کیلو گوشتی که 100 گرامی دکه Böyle. امر Zanı çek. دل خوب نشه ده اچه دکه من برا خوش بوا برا او بوا لمانه لجنا گورا مثلا مر هم پر زده معظمه دکن هین او دکن جا یک شیوه که جن چه دکن چقدر مر چه که سارما دولما مینا جنا نزانن شیوه گوشت جن مینا مراشن نکن بکن Ne ya, jinji hoş çetkin ma, mesela çenakin. تب خود مر خوش دکن Xwendekarên me ji sedû nota jinin. Jinin nasıl? Yani aşpeş dîsa ji mêran dertkeve. اینجا خدا تعالی هر انسان که چطور واجی تابی یعنی امیاشامیش بینه دیم دوینه Böyle. که چطور ایزه پیچیا از زمان هیا تماک جی خدا دایر دست انسانه aynı malzemeyi که تجی چکی ماموستایش چکی اجی چکیم تمامان her yaki ayrı var. خدا تعالی her insan ki evak doya. Tama desta heye Tama nasıl? desta heye. Tiştek usta heye. بله یعنی te sarma durma te خوش چیده که ماموستا لمجینا خوش چیده که ایده işte کفتا خوش چیده که ایده کباب خوش چیده که ama her insan ki şivaki ki خوش که هیا Böyle. Muş çekir nakijan şive, un Türkiye hoştu bu mamosta. Yani bu tam çetkin az beyjim. ام لو گوشت حز دکن Goş nasıl? Zilan دکن diş goş hazdıkın. Ha. Hakikaten jip yani ahire mame. hele doğuya givra گوشت دوینن که چطور اگه گیاه شرکتی بوستانا işte brokoli انگینا را تشت ور دوینن کیف خوشتون امجی hele doğuya کم گوشت دوینن کیف ما خوشتون و ام شیوه گوشت هم هین خوش چیده کن Yani abrastil here mame ji gayni goş. Gahayin cur bujur hani tuzuk bendike kelengin ya cur bujur tiştene le Bəli. disaji ama da kelengem çekin anjem gaha çekin disazlam li berve goş tukazım. وی دا جی دیسم گوشت دکن Çava. وقت گیاهی که توپ دکن از طولک هیا سیرم هیا Böyle. کرنگ Stil هیا vaskaya böyle. گولک هیا لهل آغری و در بله، نامه دی بله. سیرم هیا خردل هیا پاپیک هیا یعنی و گیاهانا که توپ دکن که دکن وینم بقاورن دیزا قیمه ناف دخن ایجا Disa bir goş tapçı. ها دیسا بگوشنا که دکی قاتمه روان چیکن سرسله ده حق قیمه باونه برا خوش بوا yani در خلک گیاه هین قیمت لیا هین اوا ایجار دوغیه که گوش نکفه نه Mesela li aliye Ege'ye ji ev gahaj boğan pır bu kıymeti. ها زیتون Hapki یاغی bir vazra dıkalinin Ha. o hek davejin nave anji runa zeytun az bejim davejin serve o binan dukhun anji şorba ve çetkin. اساس دیروکێدا وەختی ئینسان پێشێ نێچیروان و بەراوکەر بوونە بەلێ غاسترۆنمی دەستی mêranda bûye piştî ئینسان bûye cotkar û ew bûye wextê bûne cotkar êdî gastronomî destê jinika da bûye jina da bûye belê jina ancak kariye zikê hejmarê malbatê têrkin Armanç terkirine. Bəli, têrkirin. Ber wî jî jinik ji beşa ewkê de aliyê abirinê de ji beşa gastronomiyê de zêde cî nedîtine. Ja dîrokê de wextê em temaşe dikin roj bi roj hejmarê zarê malê kêm bûne jina dest pê karê kiriye vîzyona dünyayê de giş bûye êdî hêdî jina gotine em ji mitbaxê derkevin nava aborînê de ciyekî bigirin. Yani heta wî demê ne lezzeta mêra jiya jina zêdetir bûye xweştir bûye. Jina ancak kariye zikê hejmarê malê têrkin. Lanaka jin jimali derketin mamosta. Belê, Mesela ja- kesme dibêjin çetkin difroşun. Tarhana çetkin difroşun. Şamburek nû çetkin. dest pê kir. Berê ew tişta tune. Dereng çavê xwe vekir. Ja wan axa jî wan axa em dibên em pir goşt hez dikin. Niha dîroka Mezopotamyayê dîrokeke kewne. Dîroka kewne ji pêxembera jî sedê nehwetê wî dîroknas jî alemî İslamî jî dibêjin hatine axên Mezopotamyayê. Li ser wî jî şer ji wan dera kêm nebûye. Wextê hûn şervan bin, hûn nêçîrvan bin, hûn xebatkar bin, hûn cotkar bin, hewceya hûn xurttir bin, zexmtir bin. Li ser wî jî çi kirine? Ama goşt xwarine û piştê cotkariyê nan xwarine
çima gotin em cotkar bin wê axî feqîrî zav zêde çêbûye xelayî çêbûye piştê şera insana warê xwe inda kiriye ciyê xwe inda kiriye tirseke insana ew tirs li ser Rusyayê jê heye la 100 sal bin himaya komünizmê mane îro dema em temaşê otêla dikin nêvanê Rus zêde bin otêla da demekî da disûd nan tê xwarinê بله tirsa birçîbûnê ye ew tirsa têrnebûnê ye li ser wî jî nan zav zêde dixwin aliyê me jî hem nan hem jî goşt ji ser wî tirsî zav tê ew xwarinê aliyê Egeyê çi kirine mesela zanîst em dibin bilim hema wî çaxê aliyê Yunan tişt hatine nivîsandinê helbest hatine nivîsandinê wan dere zav şer çê nebûye dîroke de em temaşe dikin şerê aliyê Egeyê şerekî en mezin Truva ye بله راسته belê em Mezopotamyayê temaşe dikin şer xilaz nebûye împaratorî herdem şervan bûne dema şervan bin gereka goşt bixwin û hêvîr bixwin zêde hêvîr bixwin مش بوكو تهربن belê çanda me jî li ser wî ser goştê حقیقتا جگل کس له ماما ماموستا بینان دبم از تیر نخون maqirne jî em tewnan اما بونه tirsa birçîbûnê ye ax بله belê بله dîrokê de meza birçîbûn dîtiye wan axa şer xilaz nebûne xelayî xilaz nebûye em cotkar bûne aliyê Egeyê xelayî li ser çi bibînin بر بحرین belê behrêne li wan dere şiliyekî salekî nebare xelayî dest pê dike li ser wî jî gereka însan ew bike yani zêde goşt hatiye xwarinê ew bûye yani min got ez ê wî jî bêjim jin jî roj bi roj zêde dibin îro xandekarê me 45 hebin her ewkê de polê de 35 36 hebî ew kin jinin آشپیجین جن ایدی در تکون ماموستا belê هنه نوسا نو کبره zav zêde ne بله ساعتان خوش ایشالله جنم به هر آوایم سرکفتینه ماموستا مثلا از وقت پیشکش وان گلای وقت استرانبیج ایروز استودیوی ده جن ایدی ده هر واریده پیشکتنم بیجن ام پسنه جنان جی حبکی بدن و ام درباسی استرانه بدن کرم که گلای Eşkana ve ömrümle
شاخب الروباري ورا ليلي ليلي هاتم شاخي روباري دمرم ليلي ليلي جوم شاخب الروباري ورا ليلي ليلي هاتم شاخي روباري دمرم ليلي دور آهنگی بسیرانه ورا ليلي دور آهنگی سیرانه دمرم ليلي جيهو میرول بیگانه ورا ليلي جيهو ميرو بيغانه دمرم ليلي Gelek spas gülayıncaz malata va gelek straneke hoş bu ders hoş. Belen bir mesajan devam bakın bineren aziz. Ji İstanbul, ji Ankara biborim mesaja katiye Sümeyye jmere mesaja ka hoş şan diye. Dibêje ez bi kêfxweşî bernama dawiya hafte li TRT Kurdî temaşe dikim. Zor spas ji mamosta Umut re dibêje ku îro bi awayekî hêsan û zîrek li ser xwarin û gastronomî axivî em ji gelek slavê xweş tere dişênin malata ava. Her vakîdin Slav ji İstanbolê spas ji bo we bernamaya xweş her wiha dixwazim spasiya Umut mamoste bikim ji bo agahdariya ku wî da Turgay Temuçin ji tere mesajek şandiye mamoste em ji gelek slavê xweş Tugay re dişînin. Her vakîdin Mesut Temuçin ji Köln'e mesajek avetiye ji Almanya'ya dibêje di dema tatilê de bernameyeke gelekî xweş e ve me gelek kêfxweş û agahtar kir gelek spas Slav û rêz ji bo mamoste Umut re. Bêje mamoste îro Slavê gelek Slav ji te re hatine em bêjin mala wan ava. Her vakîdin ji Ankara mesajek hatiye Süreyya Uzun Abdullah dibêje bernama ve gelekî xweş derbas ve mala we ava û ji we re spasiyê xwe Slavê xwe şandiye. Em ji gelek Slavê xwe ji hemû temaşeman xwe re dişînin em bêjin mala wan ava. Belê jam mijara xwe dewam bikim mamoste ji we pirsim. Me behsa tescîlkirina xwarinan kir, me behsa xwarinên navdarên herêma me li welatê me kir. Lê me li ser bajaran em pir neseknî mamoste di beşa dawî de jê dixwazim li ser bajaran ez biseknim. Dema ku em bêjin bajarên gastronomiyê me got Hatay, Afyon û Antabê tê bîra me. Îca ev bajar li gorî çi bûne bajarên gastronomiyê ez bêjim. Belê ev nîşandanê li ser bajarên gastronomî li UNESCO dide. UNESCO bele. Amedê û Mêrdîn jî destavetin lê negihiştin. Mixabin. Li ser 20 heb tişt heye gerek li ser wan da çêkin. Ê ku bajarekî dixwazin werin nîşandan ser bajarên gastronomî li ser UNESCO gere hem çanda wan li ser gastronomî li ser nivîsandin hebe. Kêmasiya me li welata me da çanda me li gastronomî, dîroka gastronomî pir giring e lê nenivîsandiye. Nenivîsandî ve em dibêjin herê çanda me bilind e û dewlemend e lê îspatê te heye. Gerek hewceyekî nivîsandin û ser gastronomî zêde be cihên ve welatê gere nava wan da tiştek xweş hebe li ser gastronomiyê. Weke ku festîvalan, weke ku toplantiyan, weke tiştên ser vana gere çêkin. Ew ku dibêjin em li ser gastronomî dewlemendin, em ser gastronomî dixwazin, tenê xwastin nabe. Gerek ser vî pir bişxolin. Gerek festivalên tiştên uluslararası çêkin.
چند هب تاهوت دن وان لیبلی انتب وقتا کو ام بیجن گاسترونومی اون لسر اینترنت جی اون بنفسینن لسر ناو باجار و گاسترونومی بدن ناو هفدو لی بگرن işte ku derket ev fark çedike gerek bajar hemen li servi pişki daha pir bişxulun. Yani eko dixwazin bajarên wan bibe, bajarê gastronomiyê bi hewlê xireteke mezin dibe bêtir bişuxulin newsa. Yani tenê bi xwestinê nabe, festîvalan amade bikin, çalakiyan amade bikin, bêtir di restorantadan li ser xwanan bisekinin. Bi vî awayî aneka sê bajar hatine tescîl kirin newsa yani. Her wekîdin ji xeynê ev her sê bajarê ku min got tune ye newsa li welatê me. Ez zanim ku Mêrdîn û Amedê dixwastin lê Dirêzdan em hem bêjin. dirêzdan belê. Yani Mêrdîn û yani taybetmendiya Hatay, Afyon mesela Afyon pir nayê bîra me re rastî mamoste. Yani Afyon bi çi navdar e, bi kîjan xwan hatine tescîl kirin li wir? Bi tescîlkirina ser navê gastronomî UNESCO ne tenê ser xwarinê ye. Ev ku mêzê dikin. Ev çanda gastronomî li hemû aliyê gastronomî gerek nava wan da ew çêbin. İşbirliği Türkiye Naat Biram'ın Bele. borinin işbirliği wan gerek ciki baş tabe gerek devlet bin vakta çenab tavute mezin hene gerek bidin wan edem ser rene li roj bi roj emi zeyde bikin wan bajaran. Bele saat hoş mamosta beri xwe dîsa bidim birêz Umut Güler hakikaten jî bajarê min bi aliyê xwarin ve xwarinê ve pir nav û deng e. Gelek turîst me got tên virayê gelek xwarinên me hatine tescîl kirin êdî di zanîngeha de jî beşa gastronomiyê, beşa xwarin ve xwarinê, beşa aşpêjiyê ez bêjim tê vekirin. Welatê me heqetan welatiyê me bi giringiyê bi taybetmendiyekê mezin li ser xwarin ve xwarinê disektin. Îca ji bo ku vî alî de ji aliyê gastronomiyê ve ji bo ku em pêştir biçin, divê em çi bikin, em li çi baldar bin. Yani li welatê me erê em pir nav û dengin, xwarinên me xweş in, taman xweş e, gelek kes jê dî zanin çêkin. Lê kêmasiyê me gelo hûn wek akademisyen ez ji bo pirsim. Kêmasiyê me çi ne gelo? Ez serî we ez dixwazim ji bo peyamê xweşik silav û rûmetê xwe temaşewan re bişînim. Hemû temaşewanê we jî roja wan navxêr û xweşiyê dabe. Em dibên coğrafî tescîl nîşanê adnigarî wextê ew berhemê we hebin hûn pêşî em coğrafî tescîla wî dest pê bikin ew ji xwe tê naskirin. Tema geştiyar û akademisyen û xebatkarê aborînê beşê dinê temaşe dikine bajarekî ji bo sê çar tişta temaşe dikin. Ji bo xwarinê wî, ji bo geştiyariya wî, ji bo aborîna wî, ji bo olê wî. Bele. Belê ji bo naskirina gastronomiyê xebatê zanistê gastronomiyê, gastronomî bilimiyê gerek wan zêde bikin. Çawa wanê zanîngeha da beşa zêde dikin. Wextê xandekar piştê zanîngehê kete nava sektorê gereka îşekê peyda bike. Ja îro sosyal medya tiştekî zav girîng e ji bo naskirinê. Em dema temaşe dikin êk mala xwe da nanekî çê dike berê ser sosyal medya dema parve dike temaşan hemû sêr dikin ja ew jî ji bo aboriya wî tiştekî zav girîng e. Îro êdî berê we dikarî ser internetê alvêra cil û tişta bikira, tiştê dinê bikira niha wan dikarin alvêra xwarin ve xwarinê jî bikin. Bele. Ja hekî wan evî bikarin bîbine seviya internasyonelê ew jî ji bo aborîna we, ji bo pereyê biyanî, ji bo pêşketina aborîna we tiştekî zav baş e. Em serî wa dibên bernameyê devletê pêşketin. Ya duyemînê em dibên raporê realîst. Çünkü hûn tiştekî hez bikin gastronomiyê bidine naskirinê gereka ew berhemê wî jî berdewam bike. Îro hûn dest pê xwarinekî bikin 2 sal 3 sal piştî wî
berhemê wî xilas be êdî hûn nikarin ew bîne ciyekê. Gereka baveriya we jî ji axê we ji berhemê wî hebe. Ya siyemînê gereka lojîstika we zabî ew be baş be. Îro em hema dibên gastronomî tiştekî hûn bidine naskirinê jî hekî geştiyar nekarin werne wê derê ekî ew rê wî kêm be ew kawî aramî nebe her demî geştiger nekarin werne wê derê hûn dîsa nikarin ew pêşva bin. Yani lojistik, politikayê devletê, raporê realîst piştî wî jî em dibin altyapıya we gereka amade be ji bo her tiştî. Îro em hez bikin çav mamoste jî ew kirin gotin coğrafî tescîl hekî hûn serî lêden hûn bêjin em dixwazin evî tescîlemiş kin bi aliyê we gereka baveriya we ewî tiştî were ew tişt bajarê we dest pêk hewe. Yani wextê we ew tescîl hilda û ew da naskirinê êdî ji xwe geştiyar bi xwe têne li wir. Çawa em îro wextê çûne Mêrdînê em dizanin Mêrdînê xwarin ve xwarin çi ye. Ama dema em çûne Mêrdînê em tiştê hekî xwarina çand û hunerê Mardînê em bixwazin ew jî me ra bêjin wela nemaye baveriya me xilas dibe. Em dibên yav çawa ew ji aliyê we hatiye tescîl kirin. Hûn çawa dibêjin ew hatine ew xilas biye. Bilîsê jî ew pirsgirîk ye. Saat sisiya da çara da hûn çûne bilîsê hûn nikarin büryanê peyda kirin. Ew jî kêmasî ye. Yani tenê bi naskirin. Lewra serês bê me raw diçe dixwe wisa büryan ji wextê dest pê dikin pê avşorê goşt we dixwin nîvro jî büryanê dixwin piştî nîvro jî büryanê piştî saat sisiya çara êdî hûn nikarin büryanê peyda kirin. Berê ew jî tiştekî girîng ye pirsgirîkeke mezin e. Yani hûn tiştekî diне naskirinê geştiyar têne li vir hez dikin evî bixwin hûn nikarin ew bikin amadekin. Yani tenê bi naskirin jî ew nake. Gereka hûn ewî sektorê berdevam bikin ji bo aborînê. Zanîngeha gereka hûn ew kin pêşva bibin. Xandekar îro çawa mamoste got xandewanê me dema têne zanîngeha me em aborîna wan hişyarin. Em dizanin aborîna xandekara çi ye. Ji ser polîtika vîzyona zanîngeha me jî zanîngeha me 2019 da wextê bû zanîngeha îxtisasa geştiyariyê mev got em vîzyonekî peyda kin vîzyona me çi ye wextê xandekara tune li vir ew tiştî mitbaxê da hewce ne em ji bo wan amade kin ne hewce ne ew jî xurabînin. Wextê xandekar nekare tiştekî bikire nikare ewî amadeke jî mitbaxê da. Hekî nikare tiştekî amadeke nikare ewî tiştî bi alîme jî. Bele. Yani hûn hekî hez dikin gastronomî sektora gastronomî ji bo aborînê pêşva bibin gereka hûn altyapı wî jî amade kin. Tiştê ji bo xwarin ve xwarinê tanıtıma wî malzeme jî êdî buhane ne wisa mamoste. Malzeme jî Hatta buhaya. bifikirim baharat buhabûye yani. Baharat şo goş Sade buhaye. baharat ne her tiş baharat. Yani goş xwe welatê me mixabin buhaye êdî. Yani xwarinên xweş jî bêgoş çê nabe yani gelek cûr bi cûr xwarin hene lê ew xwarinên ku li mektebê piranî û şandin bawer dikim bi goş tê çêkirin ne wisa. Bi goş tê çêkirine tabii mamoste jî li wir e ez bi borîna xwe dixwazim bi goş jî tê çêkirine bi tiştê din çünkü zanîngeha me da em goşt em nanê Mezopotamya tenê çênakin. Êgê jî têne çêkirinê çünkü em dizanin xandekarê me dema dîplomayê xwe dest pê kirin çûne otelê 5 star 4 star ve derê hewce ye ew kawa zaniya wan derborê mitbaxa ciyanê hemû hebe. Çünkü turistê biyan têne ew geştiyarê biyan têne wê derê. Geştyarekî ji İsviçreyê were ew nake yani ji nav vere otelê da sedî carekî dibe ez hez dikim nanê Mezopotamya bixwim nanê goş bixwim. Ser wî jî mitbaxa me de her tişt tê hînkirin tê çêkirin. Bele. Ama ji bo xwarinê malê me de herdem em hinde destê em goş dixwin. Bele. Bele ama Em mitbaxa hez me de. dikim. Bele. Ve te gotiye mamoste medyayê civakî êdî ji bo reklamê ji bo herêman tiştekî yani qadeke girîng ez bêjim. Di van rojan de medyayê civakî de pir balam dikişêne. Mesela gelek kes yani êdî ji çêkirina videoya çêkirina xwarinan li ser medyayê civakî pere qezanç dikin. û videoyên pir balkêş çi çê dikin bi rastî. Em mesela pir balam dikişêne. Weka terapî ji min re tê. Mesela yani xwarina ku bi saatan tê çêkirin li ser medyayê civakî
دو دقیقه تی چکرین مرد بچه قیاب خاص حسانه لگله کسی جوانات بینو خوانه چتکن لماله و پرانیج او ویدیوین کو خوانه کو خوزای چتکن لبر آوه لبر چمه خوارنا چتکن لبر محسیان دگرن چتکن گوش چتکن آگر وتخن تفک وتخن از بیجم بروشاق تتکن سروی و خوزای خوارنا چتکن yani edi خوان و خوانش خو بالا insanan dikşene المedya icvaki edi buya sektöreke بله نه دنیا ده تشت انسان ترنابه یک زکی و یک چاوی بله ده تشت درباری هون خطاب چاوی وی کن شو zaten او تشتکی او کم گرینگ جبوی وی بله برویجی سوسیال medyada تشت خارم و خارنه زافتینه سرکرین زافتینه تماشا کرین بس از کوچه نکم جاست تماشات کم ماموزه کیفام تماشات کم tabi zika و çavadı ki بله ده سرویجی او sektörü که پر گرینگه tabi evi sektörü am gereka baş okun bibne seri iroji mesela jenek maledane nikara derkeva derva bixabitte jibo aburuna okun male nan çedike ev videoya witte serkerin disa oktike ara despedike o işte başe yani YouTube'e gene kanal hene kanalı xuarne gelek pranici pirek vetkin jin vetkin özbejim o edi gelek navdar bu neci yani ji xuan çekirna xuarne tişteki başe gelek jehat ineci bele jiboy gastronomiye ev fuar em de bejin ev ji tişteki giringe par em çune İstanbul jiboy namaya bajare bilise ev tişte ser nave bilise hatne tescilin her tişt millet İstanbul karin ve deri peydakin ene kajigo meva ta nüyit ditiye me peşine evet tam kiriyene alman diye ev tişteki başa em de ben emit fuariye fuar edene o jiboy naskırna gastronomi başa yalnız ez disa hızlıklı mevi bejim gereka politikayı realist ebin politikayı realist estüvedatın ebin onu karne evkahu aburnahu berdevam bikin. Bele gelek spas mamosta per vaqte men ama heri davi de mesajendin hatine zwana ji bixwenim ji Samsuriye mesajek hatiye be serokê malbatên astengdaran Zeynel Alagöz ji me re mesajek şandiye dibêje hemû hemşeriyên xwe re û hemû welatiyan re û stranbêjan re dibêje silavê xwe ji dişênim ez jî gelek silavê xwe û ez ekiba dawiya hafte silavê xwe ji we re dişênin her wekî din Ahmet Saygı mesajek şandiye dibêje dawiya hafte bernamaya dawiya hafte gelekî xweş derbas dibe ez şefê xwe re Mehmet Sinan Yılmaz re û hemû mêvanan re silavê xwe dişênim gelek spas dikim em jî gelek silavê xwe ji we re dişênin îcaz berê xwe bidim bo mamosta pir wextê me nema herî dawî ê ku dixwazin bibin aşpêj ciwan me temaşe dikin ون چه توصیه بدن جوان ره ون وقت آشپزی که ون چند ساله و ون وی کاری را مجرد از بیشتر 25 سال 25 سال ماشاءالله yani وقت عمره که demek ki pır derece ون چه توصیه بدن جوانان ره که دخوازن ببین واسطه آشپز از بیشتر yani mesleğe ki خوشه خوشه نفسه که دما te insan terdi ki insan keyif diyor ev keyfa jardı vedgeriye tara te hem pe para kazanç dikiye te hem insan keyfe insan pe hoş dikiye بله که چه بو اج من آگاه ویژه گفت نامره تم جی ایشی هیا تم کنه هر لور تناوسه کنه هر سمبول تنها هر آنتالیا هر آنتالیا ایش هر داره پر رو برا هم بخوازه به دکه ویشی بکن سنت کی خوشه کیف مریا به خوش دیا مری بخوش راحت دکیه خارونه که چقدر این او بسا برادن اشرف مالوقات لسر و اردی insan yani malukatı ter şerefli insanat ve insani rat eve xode çedik ya ki burjibi mari him pek hoş diye hin evdiye ahaz dikim ki genç ve işi bakın devam kın mamostema zaten akademisyen ge taze üniversite civa işi kona ekin ne kona khondana که لیسه دا ترک کرنه کن هر لوقانتا که یا درک دا دیسا دست بیوکن نه تنه بخوندنه یک دخوازن به هر اوای دخوازن ببین آشپش دیساجی کارم ببین
Onu tavsiye dikin civanan ra, jikondekaran ra. Gelek spas dikim mamosta Malatava, Ser Aşpeş, Şef, Mehmet Sinan Yılmaz. Gelek spas dikim tu her hebi inşallah. Az hatta da gerek yok hoş bum. خالد فخم Malatava. ام جوا aynı şekilde hoş bin. Ekme taze serdikine nagav ve go sosyal medya hem de burada hem de Gondemel, Samsireli, İstanbul'a xarziye ki özellikle Ahmet Kıyakaya ki çiçike Malana. var cahane. Em giyara silahı xadişinne. Gelek spas mamosta Malatava. Akademisyen Doktor Umut Güler Yüz. Tu her hebi mamosta gelek spas bu agahiyente. Satata hoş az bejim. Em jî dixwazin spasiya xwe ji wara ji malbata TRT Kurdiyê re bişînin ji bo bernavaya me xaşik. Ji bo guhdariya me strana jî em dixwazin spasê xwe stranbêja me ra jî bêjin. Malava. Nava roja we nav xêr û xweşiyê dabe. Gelek spas. Akademisyen Osman Keskin. Dest hoş az gelek spas dikim ji bo hatinabe ji bo mevantiya we. Gelek spas dikim. Eci spas dikim. Edkarım bejim sosyal medya hesabı mektebime. Zanenge ha. Bitiz gastronomi temaşevan dikarın mezekin evet yeri. İşte kandakan şey dikin emlure parvetkin. Gelek spas malava. Stranbej Gülay İncaz. Dest hoş. Gelek spas. Müzikşen Ali Ekber Ergün. Malava Ava. Haluk Devrim Keskin. Sahi Mertem. Gelek spas dikim. Bineren Aziz, meyroji programa xo davi kirs ve dîsa de heman saatî de me li vira bendava bin heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de dem baş. Keci tükeci valla billa tükeci Keci tükeci valla billa tükeci Cavimin gezgirdimin keteteci Cavimin gezgirdimin keteteci Biski kurmeli minaha babirinci Biski kurmeli minaha babirinci Keji elvendi çilbis kuçulu kezi Keji elvendi çilbis kuçulu kezi Desbi de destim rabem biçin govendi Desbi de destim rabem biçin govendi Keji tükeji valla billa tükeji Keji tükeji valla billa tükeji Çavimin gezgirdimin keteteci Çavimin gezgirdimin keteteci